دم باش تماشاوان هجا د برنامه مجارک میوانک ده ام دیسا به دورنن د برنامه مجارک میوانک ده وکی ام تف زانن لفرانسا مشک دور و دريج هاتی دست بکرن د بیشت یکی چله ده مشاکو به دروشمه جربر اپور آزادی جی پرسکریکا کرد را چاره سری دست بکری حتی بیشتو حتی پازه سبات وی بردوام بکه آرمانجاوی میشه اوکو د بیشتو ششمین سالا ربر گل کرد اپتوای جانا آزندان ده ایدی آزاد بوده با آکی فیزیکی آزاد بودش بنابراین 26 کس و 26 روزان 26 باجاران مشه خود بردام بکن و د پازه سبات دیجی به مشه گرسی میتینگ گرسی انجام بکن و جه ربر آپوره آزادی بخواستن نها امی سلبه مجاره به میوانه خور باخون میوانه ما پاییز توش شانوگر اوجی دمک درج دمشه ده هفت روز دمشه ده دم باش سرچاوه برس پاییز تونج نها هفت روز من دمشن سرید ام نگی قالب آرمان جابه مشه بکن اون کارم کرد جمعه بیشم باشه وجی دستپکی ده گوت جخوا 26 کس 26 باجار و 26 سال ام دخوازم بنویا خیز بکن چما 26 26 سالن سروککی نتوکی دبن براستی ده دبن işkence yeki de و مثلا بن تجریت کی ده و نه هلم گله خوره هفدیتن آبکه نه هلی گله خوره مساج خوره حتی بشینه نه هلی مالبات خوره جی او ظلما کو سروکی ما تمشاندن ام دخوازن بنی veya خیز بکن وجده دوره رج her kesi re kalave bikın. Yani mesela çiye var zaten ev bengava kumedes bekiriye sala düyemine var ser tecrita ku serseroke me hatiye dayin asna me dest bekir megame ve tecrite bişkinin o me kısmi meşkan ev bu hevldane tabii ki de gele kurd hevldana civakka kurd o hevldana felsefe ya serok apo ev tecrit sekna geleme o ev tecritine kateşkandın. Tabii ki mesela sediset ne ateşkandın? Diseji devlet zulümkar ligor dile xwe ligor da xaze xwe yani bertelek kiriye aslında yani ne kovra kiriye ne kov tamamıyla şholi rabuye le diseji emdibejin madem usaya emjin naha pengava maya sala dünyada em azadiya fizikiya serok apo u statüya gele Kürt bir siyasi politik emjbervi me isal me goç serok apora azadi Kürdistan ere statü me em me şafaya 26 roja ve armancı ve konsepte destekir. باشه نه هفتک مشور به خواهشت دبی مشید تشتی که دیمنا درکت پیش بری و چی بو کلا جانک چوابو و دبی مشید بکیر هدیتین کر و هونچه آخرین و چی نخواش کر her bajare komçun zaten aliyet diplomatik de bişaredare vare vekili vare namzeti vare u ezbejim saziyin çep sosyalist re me hevdîtin kir birastî jî ew heyecan û biryara me buware jî hebû çünkü ew yani hinekî ye hevalê me ku ev 26 roja yani jê 26 roja meşin jî kelecanek bi baweriyekî diçin ev bawerî ve tesîrî wa jî kir tabii ki de hevdîtinê me de jî nezîkatiyê wa jî gelekî xweş bûn mazûbaniyê wa pir xweş bûn û gotin jî gelek soz dane me gotin piştî meşa Strasbourgî plansaziya we çi bê em jî dixwazin tevlî bibin û em jî dixwazin nêzde bişopînin ji xwe gelek veya ji nêzde dişopînin yani rewşa serokatî û rewşa gelê Kurd işte berxwedana gelê Kurd û hewldana gelê Kurd nêzde dişopînin siyasetmedar erê باشه گل چه پیشوازی که یعنی باید که هم اسنافان geleme zaten birasti hani vakti ev peşvazi te dirama em kelejantır dibin ji ber ku bir û baweriyeke pir xurt
yani ve peşvaziyan me dikin, tebliğbûnê dikin, bizarê xwe re, zêçê xwe re, dayîkê me yê heftê heştê salî tevlî dibin, dibê me şêdet, dixwazin ciyê xwe bigirin. Em bi rastî jî spas dikin. Em çûne heft bajara, îro roja heftemîn bû, em çûne heft bajara. û me heft bajara de meştî çêkir. û em gelek xwe re jî spas dikin. Divê û mazar bide. Divê van serdanan divê vê ziyareta gel û esnaf û saziyên fermî de tiştê ku zêde bala wekşan çi bû di van pêşwazîkirinan de? Bi rastî tiştê ku bala me zêde kişan çiqa me dît ku çiqa nêz de me dişopînin, şoreşa me dişopînin, fikir û ramanên serok apo mesela xwendine bir çikeke wa heye, fikrekî wa heye û mesela ya taybet jî rêxistina jin û şervanên jin yani bûyê rêxistin ez bêjim işte her şervanê qadê şerwana mesela zêde nêz de dişopînin û heyraniyê jî zaten heyraniya xwe jî têne zimên me ev dît ev nake bi rastî jî me weqa hêvî nedikir em rast bêjin ama eva jî tabii ki de em jî keyfxweş bûn ku ev şoreşa ku 5 sala didome wisa ji nêz de tê şopandin ji aliyê bürokrasîya Avrupa. Avrupayê jî Evet. tê şopandin. Evet, tê şopandin işte ew nake mesela gelek bala me kişan yani gelek politisyenê Avrupa, siyasetmedarê Avrupa û bi her wiha ez bêjim saziyê piçûçik jî bile yani nêz de tê şopandin ava gelekî hem me keyfxweş kir hem cemhinekî şaş kirin yani ez wisa bêjim. Baş, niha di meşe de 26 kesin. Ev 26 Evet. kes hemû Kurdin an jî dosên Kurdan henin ku dosê Kurdan hebe jî wana kînin kadinekî qala meşvanan jî bike. Evet, baskı meşeme aslında seb baskın. Baska Ciwana heye, ev nehe sıbatê dest pê bikin. Baska internasyonala heye, ev jî nehe sıbatê dest pê dikin. Em herekî ji welatekî dest pê dikin. Baskê Ciwana ê ji Almanya dest pê bike. Baskê internasyonala ji Swîsê de dest pê dike. Em jî ji Fransayê, ji bajarê Fransayê me dest pê kir. Di nav me de ev kortêja me ya ku 26 roja bimeşe em hemî Kurdin yek hevalekî me Azerî di nav me de ye, ew jî tevlî me bûye. Em gelek kêfxweşin jî ku bi me re ye. Hevalê me giştî welatparêzê me ne, ê ku bi vê şoreşê, ê ku bi vê felsefeyê, ê ku bi yani nasîna wan nedûre. û ciwanin piranî jî hemî ji min ciwantirin ez ji wê kêfxweştir dibim. Gelek yani çima meriv kêfxweştir e ji ber ku wextê meriv dibîne nifşê nû vê ev felsefe fehm kiriye û dixwazin ku 26 rojan ji bo azadiya serok ji bo statûya Kurdistanê mesela nav çalakiya debin eva meriv tabii ki de pir kêfxweş dike. Belê niha hûn heft bajaran geriyan û heft roj gorpê xwe hişt hê jî nêzî 12 roj di pêşa we ye. Divan 12 rojan de belê divan 12 rojan de hûnê bernamek çawa pêşa we hûnê qala çi bikin hûnê rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan çawa bidin naskirin ango we jî anî ziman ji nêz ve dişopînin yani divê plansaziya pêşa we çi heye? Plansaziya pêşiya me de ev heft rojê ku me pê xwe hiştin de du dosyayê me hene zaten ji xwe. Yek ji bo azadiya serok apo ya duyemîn jî ji bo statûya Kurdistanê xalasê yemîn jî ji bo Rojava ye. Em va dosyaya zaten pêşvazî wan dikin. Em didine wan û ser vê hevdîtinê me çê dibin. û hemkî her nekî cembajarî jî aliyê bürokrasiya xwe de, aliyê bürokrasiya Kurd de em saet carna dirûnin, daxivin, pirsê wan me çê dibin, em bersivê xwe didin. Lê xalê me ye sereke yekemîn azadiya fîzîkiya Serokapo, a duyemîn statûya Kurdistanê, a sêmîn parastina Rojava û statûya Rojava ye. Em ser vê nake disekinin. Paşa niha hûn qala van tişan dikin hûn yani daxwazê xwe tînin ziman nêzîkatiya wan hemberî van daxwazê we çi ye?
آنج بنا کو خوشه و پر خوشه و پر به حق مدبینن yani نزیکاتیک اوسا yani hemberi veya tüneye yani ev doxwazin ki mesela piştî meşa me ya 26 roja ji ber ku tekiliye xwe jî didin me ez bêjim telefon mail falan didin me me re dixwazin ki piştî meşa me ya girseyî a Strasbourgê em bi hevdûra plansaziya bikin û em bi hevdûre yani pêşerojê de em bi hevdûre hewl bidin serkeftinekê dest bixin. ام پرسا داوی بکن نه دو ماشین زنیج مل پی خواهشتن بتایبتی مشا پازی سباتا بوری کو 15 روزان بردام کرد 25 روز بوری نه و نه و هر داویجی 20 هفته مجداری د مشک درج آلمانیا کلنه پیکات ام وان مشان انجام چوا باندورک چوا سرجواکی کرد Eva ev meş birastê jî bandorek pir xurt civanek li civakê kir. Aslında ne tene civaka Avrupa kir, em dibînin civaka çar parçayê Kurdistanê kir. Yani o em niha wisa hewl didin ku ev meşa ku em pazdeyê Sibatê roja komploya ku serokatiyê hatiye teslîmkirina Tirkiyeyê em wê girseyê girsetir bikin. Zêdetir bikin û em bandora bi rastî jî em ba daxwazê xwe bi dest bixin û em hêvî dikin ku piştî 15 Sibatê 16 Sibatê serokê me bi fizîkî azad bibe û statûya me demekekin de were nasîn. هەمێک وە هەبم پێیانماوەش بگرم بدایک Paçawa me deng nekir bibir. پێیانماوە مەساژێک وە پێیانماوە هەبە ئەم وێژی بگرم و ئەنجام بکەم Em dibêjin ki yani azadiya serok apo ne azadiya mı teneye, azadiya ne tene meye, azadiya zarokê me ye, azadiya xwezayiya me ye, azadiya çem û rûbarê me ye, azadiya stran û çîrokê me ye, bervê jî bila gelê me ku bê bila bibe, bila çarê desta xwe vê felsefeyê girê din ji ber ku ji xeynî vê felsefeyê jiyanek dî ji boy me tune ye. ئەم gelek Spas. spas dikim زۆر Ez spas spas dikim bimînin xweşî de. زۆر سپاس بەلێ تەماشەوان هێژا me hewda ku di bername mijarek û mêvanek de berê xwe bidin Ewropayê û Fransayê meşa dirêj ku 26 rojan berdewam bike heft roj pê xwehiştin me bi meşvanê ango şanoger birêz payîz tûn ji agahî me ji agahî girtin em zor spas dikin dem baş Spas.